Şêxmûs Osman temaşevanên hêja pîşesazekî serkeftî ye. Ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Qamişlo ye. Kargehên wî yên mezin hene. Yek ji wan kargeha çêkirina caman e li Hewlêrê. Moderntirîn kargeh e ne tenê li Kurdistanê lê li Iraqê jî. Dilêr Têlî pêşkêşkarê programa Made in Kurdistan serdana kargehê kir. Dît bê ka çiqas mezin û modern e. Programeke rêk û pêk li ser karê wê kargehê çêkir. Navê kargehê jî Amed Glass e. Ew kargeh camên avahiyên nizm û bilind çêdike. Li dijî serma û germayê ne. Ew cam rengê wan jî bi tu awahî bi guhertina keş û hewayê re nayê guhertin. 70% kargehên karkerên kargehê xelkê Rojavayê Kurdistanê ne. Programa Made in Kurdistan her roja sêşemê saet nehê şevê tê weşandin. Li Hewlêrê hemû cûrên camên ropuşkirina avahiyan bi kualitiyên berz tên dirustkirin. Karkerên bajarên Rojavayê Kurdistanê di nava vê kargeha camî de kar dikin. Kargeha Amed Glass li Tîmar li Hewlêrê. Di Made in Kurdistana Rûdawê de bibînin. Rojane li vî beşî nêzîkî hizar pirwazên ewhayên cuda ji qebarên cuda ji bo debilcamê têne dirustkirin, ew camên taybet ku di nava balaxaneyan de û hem li derve û hem li jor ve jî û hem jî em weke hawelatî bi kar tînin bo xwe hem ji germatî û sermayê û hem jî bo ciwanî û rûpoşkirina balaxaneyan bi kar tînin. Di vî bernameyê de yek ji modrêntirîn kargehên dirustkirina camî li Hewlêrê û li ser astê Kurdistanê û Iraqê ji bo amîrên xwe yên modrin ku di nava evê kargehê de ne ji kargehên herî baş tê naskirin. Ez ji xelkê Qamişlo me, ji Rojavayê Kurdistan. 2011 de me bi dest kargeha kir, kargeha blastîk, mewadê sihiyat, borî, tankê blastîk, mulheqatê borî me li Qamişlo dûz kir. Yekemin memel li Rojavayê Kurdistanê me dûz kiriye û memelek gewre ye. Û zaîden memelê sibix bi daxilî we xaricî ê ser avê û ê ser zeytê ew me li Qamişlo ew jî dûz kiriye. Û dû di me me dixwest em mecalê xwe firetir bikin me dît Başûrê Kurdistan yanî erdek xweş e ji bo xatirê sînaetê e û me memelek cam derece yek yanî me lê ave kirî yanî tişkî bi quality me ev memel çêkiriye. Gelek karmendê me ji xelkê Rojavayê Kurdistan in, ji kampa Dara Şikran in, ji Qoştepe in, ji Kewrigoskên in, têne lê re îş dikin, tevlî gencê xortê Erbîl pevdûr îş dikin û me ew fêr kirinin bi ser cîhazê me, cîhazê me zor zor otomatîk e yanî rîbort in, zor fêr bûn in. Û ew karmendê me jî ji xelkê Efrîn in, Kobanê, Dêrikê, Amûdê, Dirbêsiyê, Dirbespiyê, ji Rimêlan, ji Dêrikê yanî ji heme menatiqê Rojava muşekel lêre mewcûd in. Cama normal ku li gelek welatan ev came ye, camaka qedexe ye bo karînanê ji bo çinku ne ya safetyê ye, ne ya secure kiriye anku ya security ye dikare me mirovan eziyet bide. Niha ez ê ji we re têz bikim ka çawa ye. Em ê vê bi kar bînin bo şikandinê. Bes ez ewa lê bikim. Wedî çawa şikest? Hemû perçe perçe bûn. Ev perçe perçên henê egev mirova bikevin li cihekê bilind be dibe mirova birîndar bike. Belê cama lemênêt ku ev. Cama ku du cam dibin yek û heman demê de berî bibin lamînêt hatiye security kirin lê binêrin wê çi lê be eger em bişkenîn. Dibînin? Parçe parçe nabe. Çend ez lê bidim? Ew halê.